Bi rastî yanî ev serokatiya ne îtîlafê ew heya siyasî ne a di meha 80 de damezrandin dixwaze siyasetek ne bişopîne di wed'ê Sûriya am de. Yek ji wa no wextê da koalîsyon hat damezrandin di 2012 de şerîyetek dewlî stend lê şerîyeta hender hîn zeîf bû. Aneka kar dike ser şerîyeta hender. Yanî ku bixwaze xelkê wê rajînê temsîlê xelkê xwe heqî bike. Ji ber wê daxwaniya roja pêşemê civîna me îtîlafê bû, roja pêşema çi berî di roja. Daxwaniyek gelekî zelal derket. Yek jê mesela behsa bêpilkirina întiyakata devera muherer dike, devera azad dike. Dibêje gerek em îlac bikin û em ne bes îlac bikin, em muaqebe bikin ê ku întiyakata dike. Ew tiştekî gelekî balkêş tiştekî nehê di siyaseta îtîlafê de. Di do behsa ev dera wa dike ev dera evê. Taban Efrîn bi nav neke mentiqa muherrer gişt ber çil Efrîn heyî li verê dijî hene. Behs dike dibêje ew jî divê bisekine. Em ê îlac bikin û em qebûl nakin. Û wek wek ey dewlet yanî wek hikûmetekê divê derîbak adil hebe bi navê Wezaret Maliyê çêbe. Ew jî tiştekî balkêş e. Sisiye behsa nuqtak di dike û heçê cara em heqê xelkê Sûrî kirine divê bên muhasebe kirin. Bi nav nake kî kê cara em kiribin divê bên muhasebe. Ev hersê tiştana gelkî balkêş in. Siyaseta îtîlafê nehêt û em yanî wek ez wek cigerê serok im em xurtî piştgiriya vê siyasetê dikin û dixwazin bi rê ve here ev siyaseta.